Yê ku mizgîniyê belav bike gerek e û yê ku gemiyê çêbike û mirovan ji tufanê rizgar bike gerek e û yê ku şerîetê çêbike milet hîn bike gerek e û yê ku milet ji bin zordariyê derxîne dîsa gerek e. Erê îcar yanî her tişt tê xwestin. Tiştinê baş, qenc yê ku mirovan ava dike. Erê îcar eger tu di xwe de dibînê ku Xudan gazî te kirî tu mizgîniyê belav bike û mirovan bi Xwedê bidê naskirin, di wî karî de berdewam bike. Eger tu di xwe de dibînê ku Xudan gazî te kirî ku tu gemîkê ava bike û mirovan pê bigerînê li ser derya, li ser avê, di wî karî de berdewam bike. Û eger te xwe de dibînê ku Xudan gazî te kiriye ku tu ji bo miletî Kurd şer bikê û miletî Kurd ji bin vê zordariyê derxînê, têkeve wê rêkê. Erê, ji ber ku yê ku şer bikin jî tê xwestin. Ne tenê mizgînî, ne tenê avakirina gemiyê. Erê, her tişt tiştê baş û qenc yê ku Mirov fêdê jê bibînê tê xwestin. Îcar niha demê niha me min berî vê ji me jî got dem dema şer e, ne dema aştiyê ye. Rojên îro serekên yê ku xwe de dibînin ku ê şer in, divê ku li meydanê şer bin û miletî kurd ji bin vê zordariyê derxînin.